Bi navê Xwedayê mihrîban û dilovan, hemd û sena bo Xwedayê me yê mezin, selat û selam li ser pêxemberê me û al û eshabî wî ne. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dîtinek dî. Di dîtinek dî de em îro ferq û cudayiyê dixine nabeyna ku ti însanekî musteslim bê ji Xwedê Teala re yan jî ti musteslim bê ji ebdekî Xwedê Teala re bên seha Îslamê de. Evna ferqekî gelekî mezin tê de heye. Ji ber vê yekê xeleka me îro em behsa wê taybetiyê dikim got mirovekî musulman bê ji Xwedê Teala re. Yanî çi taybetiya te heye got mirovekî tabi'ê pêxemberî eleyhisselatu wesselam. Çi taybetî heye demê got mehsûb bê ji ummeta pêxember eleyhisselatu wesselam. Xeleka îro wekî destpêkek e, wekî muqeddîmek e ji xelekên gowerê. Û bi kurtayî ku ez bersivê bidim ku xayet ew e ku tu azad bibê ji îbadeta xeyrî Xwedê Teala. Gerek ji we re xuya bê dost û hevalên hêja ku ev xelekên ku ez pêşkêş dikim. Ev bernama ku ez dîtinek dî ji destpêka meha Remezana pîroz îro em di xeleka şazdeha de ne, ez ne ji bo însanekî pêşkêş dikim ku dixwazê meha Remezanê ye ji xwe re li seydakî û melakî guhdar bikê. Eger tu ji wa bê, hurmeta min ji we hemika re jî heye û hemi kesên ku li min guhdar dikin. Lê eger tu li min guhdar dikî, Ku xayet jî ew e ku dinya Remezan e û mirov gerek ji xwe re hinekî ji xwe re li şêx û mela guhdar bikî, tu li cihekî şaş î. Li min guhdar neke. Û eger tu ji wan kesa yî ku nerînê te ê musbeq hene, berî wê na te xwe xilas kiriye, te mêjiyê xwe rehet kiriye, dîse jî tu li cihekî şaş î, li min guhdar neke. Û eger tu ji wan însana yî ku te mêjiyê xwe firotiye şêx û mela, dîse jî tu li cihekî şaş î, li min guhdar neke, şîret ji bo Xwedê. Ev xelekên ku ez pêşkêş dikim, ji mirovekî re ku di mêjiyê xwe de azad e. Ev xelekên ku ez pêşkêş dikim, ji mirovekî re ye ku aqilê xwe bi qîmet dibînê. Ku aqilê xwe bi hesanî nadê. Mêjiyê xwe perdekê pê de nakê îlle demê ku delîl hebê. Ji ber vê yekê em dixwazin ferq û cudayiyê bixme nabeyna ku tu mirovekî musulman bê ji Xwedê Teala re yan tu musulmanî ji xeyra Xwedê Teala re bin seha Îslamê de. Ji ber ku musulman yanî îslam. Îslam jî ew e ku tu mirovekî musteslim bê ji Xwedê Teala re. Tu mirovekî xadi' bê ji emrê Xwedê Teala bi tenê û her tiştî bê Xwedê Teala tu pişt xwe ve bavêjî. Xwedê Teala Xaliqê me yê mezin. Tekrîma ummeta musulman kir, yanî taybetiya got ji ummeta pêxemberî eleyhî selatû weselam çi ye? Got Xwedê Teala tekrîma ummeta pêxember eleyhî selatû weselam kiriye, got kiriye xeyrû umme, ummeta herî got xêr tê de ye. Lê ev xeyriyeta hana, Ku Xwedê Teala kire qismet û nesîbê ummeta Pêxember eleyhisselatu weselam ne hema wilo hatiye, ne ji beredayî hatiye. Sebebek û sedemekê vê xeyriyeta ha heye ji ummeta Pêxember re eleyhisselatu weselam. Sebebê xeyriyeta ku Xwedê Teala daye ummeta Pêxemberê me Muhammed eleyhisselatu weselam ha ew aqil e, ilm e, zanebûn e. Got xwe fêr bike. Ha ev meyîzete esasen ku Xwedê Teala tekrîma însan kir li ser hemû mexlûqatên Xwedê Teala. Xwedê Teala cin xuliqandine, Xwedê Teala melaîket xuliqandine, Xwedê Teala heywan xuliqandine, Xwedê Teala nebat xuliqandine, Xwedê Teala ezman xuliqandiye, erd xuliqandiye, behr xuliqandiye, çiya xuliqandiniye. Lê Xwedê Teala di nav vaqa mexlûqatên xwe de qîmet, kerem, taybetîk daye însan li ser vaqa mexlûqatê hane bi sebebê wî aqilî. Tu şaş nebê, tu nebizan nekê ku Xwedê Teala tekrîma me wek însan kiriye ji ber edalatê zindê me. Gelek heywan hene wekî şêr û xeyra şêr, edalatê wa ji ê mû te bi deha qewettir in. Tu şaş nebê ku sebebê tekrîma te ev xweşikbûna qama te yî dirêj e. Gelek heywan hene ku Xwedê Teala xuliqandine weke hêştirê weke zerafê, ji te û ji me bi gelekî dirêjtir in. Zan neke ku Xwedê Teala îkrama mû te kiriye bi sebebê xweşikbûna wecihê me û çavê me. Heywanê tawûs ji mû te xweşiktir e. Ev tekrîma ku Xwedê Teala daye mû te wek însan, bi sebebê vî aqilê ku ketiye serê te de. Bi sebebê qabîliya te ku Xwedê Teala daye te, Got xwe fêrî ilm û zanebûnê bike. Ji ber vê yekê Xwedê Teala wextê ku ew qîmet da ummeta Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam sebeb û sedemê wê da xuyakirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas te'murûne bil-me'rûf we tenhewne anil munker we tu'minûne billah. Win bûne baştirîn ummet ku Xwedê Teala ew çêkirine li ser rûyê vê erdê bi sebebê sê tişt e, Îmana wey bi Xwedê Teala, emrê wey bi başiyê, nehya we ji xirabiyê. Û mirovê musulman nikarê îmanê bi Xwedê Teala bênê, Nikarê emra bi başiyê bikê, nikarê men'a xirabiyê bikê îlla di riya zanebûnê de. Ji ber ku mirovê nezan, mirovê cahil îmkana wîna nîne ku xirabiyê û başiyê jevdû nas bikê. Ji ber wê yekê şertekî herî girîng hebû cem cemî'ê ulema'ê musulmana. Ew însanê gorabê bi wacibê emra bi me'rûf û nehya bi munkerê bikê, şertê yekem ew e ku mirovekî zane bê. Ji tirsa gorabê emrê bi tiştekî baş bikê yan men'a tiştekî xirab bikê ku tiştekî jê xerabtir bênê meydanê bênê dewsa wê ne. Dêmek ilm. Zanebûn, ew e ya ku dihêlê got ferqê û cudayiyê bixê nabeyna başiyê û nebaşiyê de. Û ilm û zanebûn mumkin nîne ku werê îlla di riya aqil de. Ji ber vê yekê esasê dînê îslamê aqil e. Û eger aqil nema, Ewqa tekalîfên ku Xwedê Teala muxataba însana pê dike saqit dibin. Qaîda ku li cem ulemaa heye ku didine diyarkirin, Îza axezallahu ma weheb esqata ma ewceb. Eql hediye ye û diyariya Xwedê Teala neda hemû însana. Gelek însan hene Xwedê Teala ew herimandin. Nekire qismet û nesîbê we ev aqilê hene. Eger Xwedê Teala diyariya xweşdestan aqil, esqata ma ewceb, ewqa tekalîfên ku di Qur'ana pîroz de hatine, hemil ser te saqit bûn, qîmetê wana nema dimênin, madam aqil nema. Ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz xweş didê diyarkirin. Elem nec'al lehu eyneyn we lisanen we şefeteyn we hedeynahu necdeyn. Ne xuya ye ji we re ku çawa Xwedê Teala du çav daye te, ziman û lêv daye te, her du rê ji te re dane diyarkirin riya başiyê û riya xirabiyê. Ji bo xatirê ku aqilê te îş bikê, kar bikê, tu rêkê hilbijêrî. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh, Ev riya mî rast e bidne dûv, ve lâ tettebi'us-subule feteferreqa bikum an sebîlih, Nedne van rêçikên ku ji xeta rast derdikevin ku we dûrî riya rastiyê û heqiyê dikevin, muxateba aqilê te dikê. Ji bo xatirê got bizanibê ku aqil û ilm û zanebûn esasekî giring e, bingehekî gelekî mezin e di dînê Îslamê de. Ez dixwazim ku tu wilo baş bifikirê. Demê ku Qur'ana pîroz cara yekem, demê ku Hezretê Cibraîl ser Pêxemberê me eleyhî selatû weselam daketiye, Ew mewqifê ku di nabeyna Hezretê Pêxember eleyhî selatû weselam û di nabeyna Hezretê Cibraîl de silavê Xwedê Teala li ser bin çêbûwe, tê de baş tefkîr bike. Yekem gotina ku li ser Pêxemberê me eleyhî selatû weselam daket, Îqra, bixwêne. Tevlû ku Xwedê Teala karîbû emrê Hezretê Cibraîl bike, Ku vê Qur'ana pîroz dest pê bike bi emrekî dî, emrê li mêj ke, rojî bigire, zikatê bide. Lê emrê Xwedê Teala çima ya yekem bixwêne. Tevlû ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam mirovekî ummî ye, ne dixwênê ne dinîvisênê. Tevlû wê jî ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam mirovekî ummî ye, Pêxember eleyhî selatû weselam tewcîha emrê Xwedê Teala jê re tê kirin ku bixwênê. Tevlû ku gelek sîfatên Pêxember eleyhî selatû weselam hene. Pêxember eleyhî selatû weselam Xwedê Teala emrê başiyê gelek danê de. Kerîm e, mêr e, şuca e, mêrxas e. Tevlû wê jî Xwedê Teala emrî wî kiriye bi mubaşer emrê herî serîhî xuya, Bi gotinekê tenê Îqra, bixwêne. Tevlû got Pêxember eleyhî selatû weselam bersivê didê dibê, Ma ene bi qari, ez ne xwendevan im. Dîse jî Hezretê Cibraîl emrê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dikê bixwêne. Pêxemberê me eleyhî selatû weselam fêm nake ev ev kes dawa çi dikê. Mirovekî nezan im, nexwendevan im. Ma ene bi qari, ez naxwênim. Tevl û wê jî cara sisiya jî emrê Hezretê Cibraîl jê re bixwêne cara diduwa. Cara sisiya jî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam bersiva wî didê, Ma ene bi qari, ez ne xwendevan im, ez fêm nakim tu dawa çi dikî, tu çawa hatiye vir? Yanî ev qas sohbet hê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam nizanê ku wê bibe pêxember. Hê Pêxemberê me eleyhî selatû weselam nizanê ku ev kesê ku miqabilî wêna ku Cibraîl e, ku wehy e, ku melaîketê Xwedê Teala ye, ku mesajek jê re aniye, ku navê wê Quran e, ku wê bibe pêxember. Pêxember eleyhî selatû weselam va qe mesela nizanê. Pêxember eleyhî selatû weselam heqîqeta xwe diaxivê. Ma ene bi qari, ez ne xwendevan im. Wextê ku Hezretê Cibraîl Pêxemberê me eleyhî selatû weselam himbêz dike. Û jê re dibêje, Iqra bismi rabbikellezî xelaq, xelaqel însane min eleq, iqra we rabbukel ekrem, ellezî elleme bil qelem, ellemel însane ma lem ye'lem. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku zanebûn bingehekî gelekî esasî ye, Di dînê Îslamê de ku emrê yekem Qur'ana pîroz yekem gotin bi hezarên ewamirê Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de hene. Emrê Xwedê Teala heye li mêş bikin, rojiyê bigirin, hecê bikin, zikatê bidin. Xwedê Teala emrê xwendinê neqan ku yekem gotin bê ji Pêxember re eleyhî selatû weselam. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin, Ku çiqa qîmetê ilm û zanebûn û eql di dînê Îslamê de heye. Ji bo xatirê ku hûn tefsîrekî dî nedine gotina bixwêne, ayeta Qur'ana pîroz behsa îşaretekê dike di bal edata xwendinê de, Iqra we rabbukel ekrem ellezî elleme bil qelem, bi nîwê qelema ku nivîsandin pê tê kirin. Ji bo xatirê ku hûn fehmekî, tefsîrekî dî hûn nedine gotinê, meqsed pê ilm û zanebûn e, xwendin e. Meyze bikin li mewqifekî dî di sîreta Pêxember de eleyhi selatû weselam mirov dimênê ecêmayî. Çawa ku ev ummeta hana sebebê ku Xwedê Teala qîmet û ev fedla ha dayê de ilm û zanebûn û aqil e, ev ummeta ha berê xwe jê guhertiye. Meyze bikin Pêxember eleyhi selatû weselam demê şerê Bedr îsîr pê re çêbûn, Ji wan kesên ku muşrik 70 îsîr çêbû. Pêxember eleyhî selatû weselam ji îsîra re dibêjê, Dibê her yekî ji we ku dixwazê xwe azad bike ji vê îsîrbûna ku tê de ye, bere deh sehabiyê min fêrî xwendinê bike û oxira wî ya xêrê bê. Li meşhedê Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bikin. Vegerne dîrokê û heyata pêxember û sehabiyên pêxember eleyhî selatû weselam meyze bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam muhtacê pera ye. Karî bû ji wa re bêjê her yekî wilqas pere bidin û oxira wî ya xêrê bê. Pêxember eleyhî selatû weselam muhtacê wan îsîra ku li cem wî bê ku ji bo xatirê ku zextekê li muşrika bikê eger musulman in bûne îsîr li cem muşrika karibê hevalê xwe musulmana azad bikê. Musulman muhtacî gelek mesela bûn. Tev li wê jî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam emrê wan kesên muşrik dikê ewê ku îsîr in eger Win însan nezanene, win sehabiyê min fêrî xwendinê bikin, fêrî nîvisandinê bikin, win azad in ji îsîrbûnê. Ji bo xatirê ku win bizanibin çiqas qîmetê ilm û zanebûn û aqil di dînê Muhammed aleyhî selatû weselam. Ji ber vê yekê jî wesiyeta herî dawî, Di jiyana Pêxember de eleyhî selatû weselam ji me re wek musulman, em kesê ku em dibêjin ji ummeta Pêxember in eleyhî selatû weselam, em kesê ku em xwe qurre dikin û em bêhvilê xwe bi ezmana ve dihêldin, em ji xeyrul umem in. Wesiyeta herî dawî ya ku Pêxemberê me eleyhî selatû weselam li me kiriye, demê ku ji me re dibêjî, Terektu fîkum ma în temessektum bihima len tadillû ebeda. Min piştî xwe re di tişt ji we re hiştine eger hûn bidine dûv, eger hûn temessukê bi wana bikin, ti carî berê we nakevê şaşiyê de, ti carî berê we nakevê xirabiyê de. Ha ew çi ne ya Resûlê Xwedê? Ewa ku em temessukê bikin, ewa ku em bidine dûv, ewa ku em ji xwe re bikine îmam, em bixine ber çavê xwe de û em bidine dûv, berê me nakevê şaşiya de, berê me nakevê xirabiya de. Ha ew çi ne ya Resûlê Xwedê? Kitaballahi we sunnetî. Kitêba Xwedê Teala Qur'ana pîroz û sunneta min e. Lê mixabin musulmana aqilê xwe perdek pêda kirin. Guhê xwe destê xwe xistnê de ji bo xatirê ku kelamê Xwedê Teala Qur'ana pîroz his nekin. Ha ev ilmê ku gerek em riya me serrast bike, ha ev aqilê ku tefkîr bike berê me bidê başiyê ku em berê xwe bidine Qur'ana pîroz. Em berê xwe bidine hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam, em karibin faydekê jê bibînin, em dermanê nexweşiyê xwe jê derxin, me perdek bi vî aqilî kiriye. Ayeta Qur'ana pîroz ku lomê li her kesî dike, Efela yetedebberûne l-Qur'an em ala qulûbin eqfaluha? Win Qur'ana pîroz tefekkur û teemmulê tê de nakin, yan dilê we û aqilê we û mêjiyê we we quflek û perdek pêda kiriye, me îktîfa kiriye ku em her sal xitmekê di duwa dixwênin û sallallahu we barek. Dinya Remezan e Seyda min xitmek xilas kiriye ez bikime do yan na? Seyda min berî Remezanê bi dest xitmekê kiribû gelo bû Remezan ez karim xitma xwe berdewam bikim yan gerek ez xitmeke nû dest pê bikim Seyda ka çawa çêbû? Qur'ana pîroz hatiye ji bo xatirê ku hûn teemmulê pê bikin. Qur'ana pîroz hatiye ku hûn karibin wan êşê ku hûn tê de ne, wan pirsgirêkê ku hûn tê de ne hûn derman û çareserkirina jê derxin. Lê mixabin civaka misolmana perdek bi van mêjiyê xwe da kirine, perdek bi aqilê xwe kirine, mêjiyê xwe rehet kirine, bûne însanne muqellid. Misolmanekî bil wîrata ye, dê û bavê wî misolman in, ew jî misolman e. Lê misolmantî çi ye? Nizanim. Misolmantî çi ji te dixwazê? Nizanim. Bûwe mirîdê şêxekî bil wîrate, bav û kalê min mirîdê mala şêx filan kes bûn, ew jî meşayîxê me ne. Lê gelo ilm û zanebûn çi ji me re dê xuya kirin? Xwe rehet kiriye, mêjiyê xwe rehet kiriye. Xwe rehet kiriye û daye dûv xurafate. Mêjiyê xwe meşgûl kiriye her tim bi wan tiştê ne li ber çava, wan tiştên xeybî. Di riya xurafat û şeweza de dixwaze qedera xwe nas bike, dixwaze pêşeroja xwe nas bike, di riya wê xurafatên ku di nav destî wî de ne, civat jê re digerênê. Ha ev bidaeta ku li civatê bela dibe, çiqa îmana însan bi Xwedê Teala kêm dibe, çiqa miqyas û pîvana îmana bi Xwedê Teala li cem xelkê dadikeve, wilo jî behweriya bi xurafata bela dibe întîşar dibe. Musîbeta herî mezin jî ku dixwazin wan xurafata cilka ola Îslamê jî pêda bikin. Dixwazin wê şeweza ku tê de ne ku perda Îslamê pêda bikin. Dînê Îslamê hatiye ku me azad bike ji îbadeta însana ku em bibine kole feqet ji Xwedê Teala re, tê bibînê ku di nav civakê de tê belakirin ku xelk hinek xwedane biçûk ji xwe re çêkirine û ji xwe re diberirênin. Dibezine bal tirba, dibezine bal merqedên şêxa, îstîxasê bi wa dikin. Daxwaza mededê ji wa dikin, ku dawê li wa dikin ku her hacetê wana ji wa re eda bikin. Mêjiyê we ji wer nabêjê Xwedê kanî. Di mêjiyê xwe de niha wilo muhawele bike ku tefkîr bikê. Eger şêx û welî Xwedanê wê tirba ku hûn çine derdora wê na, Ew weliyê salih e, ne dijî xelkê ne. Salih e ser sera û ser çava. Weliyê Xwedê ye ser serê min û ser çavê min. Bes ha ew weliyê Xwedê Teala. Ew ê ku hûn diçine derdora tirba wî ne. Ew ê ku hûn diçûne merqeda wî ne hûn xwe hewarî wî dikin û hûn xwe tirba wî ve daleqênin. Hûn dawê lê dikin ku jinê wey ku zaroka nayênê ku bi heml bikê zaroka bidiyê de. Ha ew keçê we ê ku di mêjiyê we de hatiye çandin, ku nesîbê wana hatiye girtin. Ha ew şêx wê ji we re nesîbê keça we vekê gêncekî, xortekî, zavakî li ser mêjiyê we, li ser kêfa we ji we re bênê. Kurê te ku li eskeriyê ye, ku tu dibazê bar wê tirbê, cem wî şêxî, cem wî welî. Te hewar dike ku kurê te di eskeriyê de biparêzê ji xeterê, ji nexweşiyê, ji bela, ji musîbetê, ji mirinê. Ew zarokê we yan tê yan pîreka te, bavê te, dayika te, xatîka te, amê te ewê ku nexweş ketiye. Tu dibazê bar xudanê wê qebrê. Tu dawa şîfaê lê dikê ku kurê te rehet bikê. Ew kesê ku mubtela ye bi musîbetekê, tu dibazê bal wê merqedê, tu dixwazê ku alîkariya te bike ji wê belaê te xilas bike. Mirovekî feqîr e rizqî wî na teng e dibazê bal wê tirbê, daxwaza rizq jê dike. Mêjiyê te ji te re nabêjê. Eger şêx jina bi heml dikin, eger şêx zarokê we li eskeriya diparêzin, Eger weliyê Xwedê Teala zarokê we ji nexweşiya şîfa dikin. Eger şêx û welî û xudanê tirb û merqede de golaşê we bi sedê salan di bin wê erdê de hestû jî belkî nemane. Karin we biparêzin ji hemû musîbete. Karin rizqê we fire bikin. Tu ji min re nabêjî Xwedê çi dikî? Hûn ji min re nabêjin Xwedê Teala wezîfa wî ma çi? Yanî dînê îslamê ewê ku hatiye ku mêjiyê we azad bike ji van xurafate, wextê ku hûn xwe î'tîbar dikin ji ummeta Pêxember eleyhî selatû weselam, hûn xwe î'tîbar dikin ji ummeta Qur'ana pîroz, hûn ji xwe re nabêjin wezîfa Xwedê Teala çi ye? Di mêjiyê we de gelo derbas dibê ku Xwedê Teala tenazul kiriye ji hin wezaîfê ku xas in bi Xwedê Teala ji hin ebîdê xwe re? Haşa we kella. Xwedê Teala dibêjê, Allahu xaliqu kulli şey we huwe ala kulli şey'in wekîl. Li Quranê guhdar bike, ew Qurana ku tu tefekkurê tê de nakî, ew Qurana ku tu teemmulê tê de nakî, ew Qurana ku tu dermanê xwe jê dernaxî. Guhdar neke li wan kesên ku kirîn û firotinê bi olê dikin, goş te re bêjin ev weliyê Xwedê Teala ne û ev nîzîkî Xwedê Teala ne û tu gunehkar î û tu însanekî asî yî û tu însanekî dûrûriya Xwedê Teala yî û tu ne cahiz î û tu ne mustehiq î tu berê xwe bidê Xwedê Teala û tu hewar guhdar bike. Li Qur'ana pîroz ewa ku dawê li me dike em çawa xwe azad bikin. Allahu xaliqu kulli şey. Wehuwe ala kulli şey'in wekîl. Lehu, ji Xwedê Teala re, meqalîdu semawatî wel erd. Wellezîne keferû biayatîllah ulaîke humul xasirûn. Qul afeğeyrallahi te'murûnnî a'budu eyyuhel cahilûn. Weleqed ûhiye îleyke we îlellezîne min qeblike leîn eşrekte leyehbetenne ameluke weletekûnenne minel xasirîn belîllahe fe'bud wekun mineşşakirîn. Demê ku hûn teemmûl û tefekkurê di vê de bikin, hûn berê xwe nadine ber wa tirba. Guhdar bikin ayeta Qur'ana pîroz yeke dî. Wemen adallu. Kî ji wî xerabtir heye? Kî ji wîna dûrî riya heqiyê ketiye? Kî heye yanî kî ji wî meztir go dûrî heqiyê ketiye? Ew kî ye ya Xweda? Wemen adallu mimmen yed'u min dûnillah men la yestecîbu lehu îlâ yewmil qiyame we hum an duaihim gafilûn. Ji wî xerabtir kî heye? Ji wî dalaltirî kî heye? Ew ê ku berê xwe didê kesekî ji xeyra Xwedê Teala, Pêxember bê eleyhîsselatu weselam, sehabîkî Pêxember bê eleyhîsselatu weselam, welîkî Xwedê Teala bê rehma Xwedê Teala lê bê, ebdekî salih bê Xwedê Teala meqamî wî alî bikê. Kî ji wî dalaltir heye? Ew ê ku berê xwe didê însanekî Ji bilî Xwedê Teala ku ew însanê hana, ha ew şêxê ku tirbê de ye, di merqedê de ye, rehma Xwedê Teala lê bê, Xwedê Teala meqamî wî alî kir cinetê de, Xwedê Teala heşra wî li gel Pêxember eleyhî selatû weselam bikê, lê Xwedê ji te re dibêjê, Men la yestecîbû lehu îlâ yewmil qiyame, nikarê bersiva te bidê ji niha û heta roja qiyametê hawarî wî bike. Wehum an duaihim gafilun, Subihî heta êvarî ya Şêx Ebdilqadirê Gêlanî ya Şêx filan kes yan Şêx filan kes heta subihî guhdar bike Xwedê Xwedê dibêjê ne ez ne ez ez îdîaa tiştekî nakim Xwedê dibêjê Wehum an duaihim gafilun Xwedê ji te re dibêjê dibê heta roja qiyametê tu ji wan re dua bikî dibê nikarin li te guhdar bikin heye wa ji te nîne. Zêdeyî wêne ha ew weliyê ku ti hewara xwe digihênê de, ha ew şêxê ku ti li derdora merqeda wî diçê, roja qiyametê wê ê wê xwe ji te berî bikê. Meyze bike li ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve îzâ huşiren-nâsu kânû lehum a'dâ ve kânû bi'ibadetihim kafirîn. Roja qiyametê wextê ku Xwedê Teala heşra îbada bike, wextê ku Xwedê Teala heşra xelkê bike ji hesab re, ha ew şêx, ha ew welî, ew ê got hewara xwe digihênê de, ew ê got li derdora merqeda wî diçê û tê, wê dijminatiya te bike û ha wê bi wê hewara te kafir bê wê bê ya Rabbî ez ji vî kesî berî im. Ayeteke dî. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin çawa ku em dûrî Qur'ana pîroz ketine. Em heyê me ji Qur'anê nîne. Em dînekî dî li civatê dimeşênin, ne dînê ku Xwedê Teala ji me re xwestiye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Wela ted'u min dûnîllâhi mâ lâ yenfe'uke wela yedurruk, fe în fe'elte fe inneke izen minez-zâlimîn. Dibê hewara xwe negihêne kesekî ku nikarê ne menfîetê li te bike û ne zererekê li te bike û eger te hewara xwe gihande kesekî wilo ku ji xeyra Xwedê Teala, dêmek tu mirovekî zalim î, tu zalim î li ser nefsa xwe. Ayeteke dî Qur'ana pîroz dibêjê, Zalikumullah, ev Xweda, ev Xwedayê we ye. Zalikumullahu Rabbukum, lehul mulk, ev Xwedayê we ye ku her tişt destî wî de ye. Wellezîne ted'ûne min dûnihî ma yemlîkûne min qitmîr, în ted'ûhum la yesme'û du'aekum welew semi'û mestecabû lekum we yewmel qiyameti yekfurûne bişirkikum wela yunebbi'uke mislu xebîr. Dibê ew kesên ku hûn hawar dikine wana ji bilî Xwedê Teala ti faîdekê bi qasî misqalê zerrê jî nikarin faîdekê li we bikin yan zererekê li we bikin û heta roja qiyametê jî ku hûn dua ji wa bikin la yesme'û du'aekum û eger ku deng bikin ev ala farad Xwedê Teala ferda mustehîlê dike welew semi'û Mestecabû lekum, heta roja qiyametê jî nikarin bersiva te bidin û roja qiyametê wê xwe ji wê şirka te berî bikin. Û ji bo xatirê ku hûn bizanibin ku çawa cahîlbûn di civakê de bela bûye, ev beşek. Tacirek tîcareta wîna kêm dibe. Rizqî wîna Xwedê Teala qismet dike demekê de go kêmasiyek bikevê de. Tê bibînê go gelek kes derdora wî kom dibin. Ez nizanim çi nava li wa bikim, di mustelehê Quranê de navê wana şeyatîn el îns e. Lê ez nizanim çi navî li wa bikim. Li derdora wî kom dibin. Eger tu herê cem şêx filan kes, wê ji te re nivîstekê çêkê go tîcareta te careke dî vegerê weke berê. Ku ev febrîqa te, memela te, şerîketa te eva ku kêmasî ketiyê de, wê şêx niviştekê ji te re çêbike, wê îşê te ser rast bike. Feqîr, belengaz wê here cem wî şêxî. Şêx jî wê 500 yorê xwe, 100 yorê xwe jê stênê, ji ber ku nema dilehiqê bi telebatê şêx. He ev dînê ku li civatê ye. Tîcareta te, rizqêke te go teng bû, civat, dînê wê ew e go emrê te bikê ti hewara xwe bigihênê şêxekî, yan ti herê cem şêxekî ji te re nivîştekê çêkê, yan ti herê cem sahir û deccal û muşewizekî ji te re sihrekî çêkê go tîcareta te vegerênê. Ev dînê xelkê ye. Lê dînê Xwedê Teala, dînê Quranê ji te re dibêje Înnallaha huwe'r-Rezzaqu zul-quwwetil-metîn. Rizq destê Xwedê Teala ye. Ayeta Qurana pîroz dînê Xwedê Teala ji te re şirove dike ne dînê xelkê. Wa ma min dabbetin fil-ard tiştek nîne li ser rûyê vê erdê. Wa ma min dabbetin fil-ardi illa alallahi rizquha. Ve ya'lemu mustaqarraha ve mustewde'aha kullun fî kitabin mubîn. Tiştek nîne li ser rûyê vê erda hana ille ku rizqê wê ne li ser Xwedê ye, ne li ser destê şêxa ye, ne li ser destê wan deccal û muşewiz û sehara ye. Rizq di destê Xwedê Teala tenê de ye. Ha ew mustewdeat û embarê rizq li cem Xwedê ne û Xwedê jî zanê ku ev rizq wê ji kê re çê, musteqerrê wê jî li ku de ye, mustewde'ê wê na embara wê li cem Xwedê ye û musteqerrê wê ku gihê destê kê jî li destê Xwedê Teala de ye. Di dînê xelkê ew ê ku hûn dibînin cehdê de eger pîrekek Xwedê Teala qismetê wê ne nekiribê ku zaroka nediyê de, eqîm bê, zarok jê re çênabin. Tê bibînî ku ew kesên derdora wê ne, em bêjin çi? Em îstîlah bikin bi şeyatînê însana. Şeyatînê însana lê kom dibin, here cem şêx filan kes niviştekê ji te re binivîsênê wê kur û keçê te çêbibin. Here cem filan kesê sehar wê sihrekê ji te re çêkê, niviştekê ji te re çêkê, kaxezekê ji te re çêkê wê koç û kur bi dilê te wê çêbibin. Ji bîr dike, dibê ku here cem şêxekî jî, şêx jî divê lê bixwênê. Şêx jî heta lê bixwênê divê li destê xwe denê ser malzaroka wê ne. Ji ber ku zarok di malzaroka de çêdibin, di ver redî de çênabin û dibê ku destê şêx hêdî hêdî bi xwar de herê. Wellahû e'lem û bi sedên musîbete li derdora we çêbûne. Ji bo xatirê ku hûn fêm bikin çawa dînê ku di civatê de berê xelkê dane xurafat e, ha ev aqilê ku nîmeta Xwedê Teala daye me perdek pê dada kirin. Feqîrê Xwedê Teala qismetê wê bi zaroka nekiriye. Yan jî Xwedê Teala qismetê wê kiriye dibê ku piştî demeke dî zarokê wê çêbibin. Wê berê wê dine şêxekî nesab. Wê berê wî dêne seharekî deccal ku destê xwe dênê ser laşê wê û dibê ku hetka şeref û namûsa wê bikê û ji bîr dikin ku di dînê Xwedê de Xwedê çi dibêjê, Lillahî mulku's-semawatî wel-erd yexluqu ma yeşa yehebu limen yeşa'u înathen Xwedê Teala hin kesa keça didê we we yehebu limen yeşa'u-zzukûr û hin kesa jî kura didê we ew yuzewwicuhum zukranen we înatha û hin kes kur û keça didê we we yec'alu men yeşa'u eqîma û hin hene Xwedê Teala qismetê wa kiriye ku zarok ji wa re çênabin. Hûn di hikmetê Xwedê Teala de nîqaş dikin. Hûn berê xwe didine sehar û deccale. Hûn berê xwe didine şêxekî ku henekê xwe bi we bikê ji bo xatirê ku tiştê ku di berîka we de derxê yan destê xwe bidê şeref û namûsa we. Aqil li ku dirê me? Ji xwe re bifikirin, Xwedê Teala tenazul ji wezîfatê xwe ji kê re kirine haşa we kella. Keçeke li mala bavê xwe rûniştiye, nesîbê wê dereng bûye. Xwedê Teala qismet nekiriye ku 20 salî zewac bike. Xwedê Teala qismet kiriye dibê ku piştî demekê zewac bike. Yan jî keç hate xwestin, xwazgînê wê na piştî ku çûn hew vegeran. Cih de şeyatînê me însanan li derdora wê kom dibin. Emelek ji te re hatiye çêkirin. Sihrek ji te re hatiye çêkirin. Sihrekî erdî ezmanî, ezmanî erdî ji te re hatiye çêkirin. Ê dexîlê we me di bextê we de em çawa kin? Divê em here cem Şêx filankes ku ji te re vê sihra ha vekê. Divê em here cem wî yê sehar ku wî sihra ha ji te re vekê, nesîbê te ji bo xatirê were ji ber ku nesîbê te hatiye girêdan, qufle bûwe. Wê herine cem ê nesab, wê herine cem wî şêxê deccal, wê herine cem wî yê sahir û nesab. Wê ji wan re bêjê, Erê wela sihir jê re hatiye çêkirin, nesîbê wê hatiye girêdan, ev sihra ku jî hatiye çêkirin li ser pişta masîkî ye di behrê de. Divê em çend kesê cina bişiyênin, em heft, heşt, deh cina bişiyênin ku herin bikevine binê behrê de ji pişta wî masî, wî emelî, wî sihrî bênin ji bo xatirê ku em nesîbê te vekin. Erê Seydan bextê te de ne ji me re veke, wa cina ji me re bişiyêne. Ê ne pismam, ew cin nameşin, ew cin belaş naşoxilin. Her cinek divê bi sedyorî kar bike, her cinek heta ku ji cihê xwe, ji kursiyê xwe rabê, herê bazdê bikevê behrê de, ji te re ser pişta wî yê masî, ji te re emel û wê sihrî bênê em ji te re vekin, sed euro lazim e. Dehê wî ne ava hezar euro pismam lazim e. Temam Seydayê min dexîle te ne ava hezar euro û ka ji me re safî bike. Erê de herin du roje dî werin. Piştî du roje dî Seydayê me, şêxê me, alimê me, sehar û nesab û decalê me ka çawa çêbû? Ê wela min cin şiyandin di Behr el Abyad el Mutewessit de bûn. Bazdan ew masî bazdan çûne Behra Sor. Erê Seyda em çawa bikin? Ê wela divê em em pey wa bikevin. Divê em ji Behr el Abyad el Mutewessit pey wa bikevin herine el Behr el Ehmer. Ê Seyda min di bextê te de ne. Ê wela qisûrê efû kin. Ew cinê go cara dî me şiyandin westiyan teebîn. Divê em hineke dî bişiyênin go pey wan bikevin li Behr el Ehmer de. Ê ew jî sed euro pismam. Wê çine Behr el Ehmer wela ji Behr el Ehmer masî baz da muhît. Ji muhît baz da Behra Reş. Ev hemê ji bo xatirê ku hîl û xap li xelkê bê kirin û ji tê jî bîr kirin ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêjê, Qul len yusîbena, bêje, bêje, Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena huwe mewlana we alallahi felyetewekkelil mu'minûn. Eger tu mirovekî mu'min î, gerek ew behwerî bi te re çêbibê ku ti zerer li te nayê kirin, kes nîne ku qismet û nesîbê keça we bigirê. Qismet û nesîb hemû destê Xwedê Teala de ye. Eger hûn mirov ne mu'min in, Xwedê ji we re dibêjê, Ve alellâhi felyetewekkelil mu'minûn. Mu'min tenê ha. Ema ê ku îmana wî bi tişt nedîtê, fe alessehâri felyetewekkelin nessabûn. Fe alel deccali felyetewekkelil mugayyibûne li'uqûlihim. dikim. Ew kesê ku perdekê bi aqilê xwe de dikin, felyetewekkelû ale's-seharîn. Lê mirovê ku îmana wî bi Xwedê Teala dirist e, ha ew naye mirovekî mu'min e ku tewekkula wî bi Xwedê Teala tenê heye, ku mumkin nîne ne şêxek, ne weliyek, ne sehabîk, ne pêxemberek, ne seharek, ne deccalek karibê rizqê te teng bike yan fireh bike, yan zaroka bidê te yan men'a te ji zaroka bike, yan qismet û nesîbê keça te bigire yan veke, hemû destê Xwedê Teala de ye. Hûn ji bîr dikin wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam ji kuramê xwe re Ebdullah kurê Ebbas. Demê ku jê re digot kuramê wî ye meyze bikin Pêxember eleyhî selatû weselam şîreta xêrê û xula naverokê, naveroka dînê Îslamê ji kuramê xwe re dibêjê. Jê ezîztir heye kuramê wî ye. Jê re dibêjê, Îza seelte fes'elillah. Eger duakî te hebe ji şêxa bixwaze. Gona ji Xwedê bixwaze. Ve îza ste'ente feste'in billah. Eger hewareke te heye, go here merqede, go ji Xwedê bixwaze. We'lem û bizanibe, ennel ummete, ummeta musulman, çend milyar in îro? Du milyar in? Eger du milyar musulman li te kom bibin, we'lem, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, hedîsa sehîh e, Îmamê Tirmîzî û Ehmed rîwayet kirine. Pêxember aleyhî selatû weselam ji Kuramê xwe Ebdullah kurê Ebbas re dibêje û bizanibe ku ummet li tev li te kom bibin ku başiyekê bi te bikin, nikarin başîkê bi te bikin îlla ewa ku Xwedê Teala kiribe qismetê te. We'lem ennel ummete lew ictema'et ala en yenfe'ûke bi şey lem yenfe'ûke îlla bi şey'in qed ketebehu'llahu lek. Welew ictema'û ala en yedurrûke bi şey len yedurrûke îlla bi şey'in qed ketebehu'llahu aleyk. Du milyar li te kom bibin, karibin fêdekê li te bikin, karibin kurekî bikine zavayê te bidine keça te, karibin rizqê tîcareta te mezin bikin, nikarin îlla bi wî miqdarê ku Xwedê Teala qismê nesîbê te. Û eger du milyar. Xweş te qut bikin, ji dikana te nekirin yan jî du milyar pişta xwe bidine keça te bê em nesîbê wê nayênin, nikarin qismetê nesîbê keça te bigirin îlle bi miqdarê ku Xwedê Teala qismet kiribê. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin çiqa ferq û cudayî heye di nabeyna dînê ku Xwedê Teala ji me re şiyandiye di Qur'ana pîroz û sunneta pêxemberê xwe de ku aqil azad dike û di nabeyna wê ola ku xelk nav hev de bela dike, ku xurafê û şe'wezê bela dikin ku heme dijî dîn in. Ha ji vir xwişk û birayên hêja, ev destpêk ji bo xatirê ku ez melefê cin û sihra vekim. Ku we didine tirsandin cin hene, wê cin derbas bine laşê te, filankesê cin derbasî laşê we bûwe. Derew e. Cin derbasî laşê însanan nabin. Ez ê ji te re bidime xuyakirin di xelekê werê de îsbat bikim ku di cin derbasî laşê te nabin. Lê eger tu herê cem wan kesê ku kirîn û firotinê bi te dikin, ew kesê ku çavê wan li berîkê we ye, cin derbas dibe û we têşêne jî. Hûn ê bibînin ku melefê sihir, sihir wehmek e, wehm. Ev kesê ku ketine tirsê de ku sihir hatiye kirin, sihir qismetê me sekinandiye, qis sihir nesîbê me çûwe, sihir te'del me lê bûwe, sihir çêbûwe ku mêrê min dûrî min ketiye, hemû wehm û xeyal e û wê ji we re ê sabitkirin. Bizanibin Pêxember eleyhî selatû weselam mêjiyê we azad dike. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re dibêje, Men ata errafen ew kahinen feseddaqehu bima yeqûl feqed kefere bima unzile ala Muhammed. Ne ez dibêjim. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ew kesê ku herê cem nessabekî, ew kesê ku herê cem deccalekî, ew kesê ku herê cem muşewizekî, ew kesê ku herê cem seharekî û tu jê yeqîn bikê, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Feqed kefere bîma unzîle ala Muhammed, tu bûyî kafir bi wî tiştê ku li ser Muhammed daketiye. Ha ew tiştê ku li ser Muhammed eleyhî selatû weselam daketiye ku Qur'ana pîroz e, ku di wê Qur'ana pîroz de Xwedê Teala dibêje, Alîmul geybi fela yuzhiru ala geybihî. Ehada. Cin ilmê xeyb nînin. Cin nikarin te'dêl te bikin zêdeyî weswesa ku dikevê guha de. Cin derbas nabê laşa. Dermanê parastina ji cin jê hesanîtir nîne. Bere xelk henekê xwe bi we nekê. Bere xelk bi mêjiyê we nekenê. Bere xelk îstixlala besatet û feqîrbûn û belengaziya we nekê ku çavê we û destê we di berîkê we de ne. Ji ber vê yekê eger Xwedê Teala emir bidê di xelekên werê de ez ê ji we re behsa cina bikim û ez ê ji we re behsa sihir bikim ku ji we re îsbat bikim cin derbasî laş nabin. Ne bi eksê bi dehên şêxa ku wê niha xwe ji min xeydênin, gelek şêx wê bê ev ji ilim fêm nake, gelek ji ber ku ji ber ku eva ku ez bêjim dijî meslehetê ye. Evê ku ez bênima ziman bercewendiyê winda dike. Ji ber wê yekê ji wa re muhim e ku li wan pirtûka bigerin, ne li Quran û hedîsa bigerin. Li Quran û hedîs ji wa re nelazim in. Ew li pirtûkê şêxa digerin ji bo xatirê ku karibin henekê xwe bi te bikin. Ji ber vê yekê eger tu mirovekî mêjî azad î, li min guhdar bike xelekên werê. Eger tu hatiye ji min re ji xwe re li sohbeta guhdar dikê wellahî cihê te li cem min nîne. Û eger tu ji wan kesayî ku te aqil û mêjiyê xwe teslîmî hin şêx û mela kiriye û te perdek bi mêjiyê xwe da kiriye û te xwe rehet kiriye, şêx û mela ji bedela te difikirin, bawer ke li cihê te li cem min nîne yanî û gotinê min fêde li te nakin û fê gotinê min ne ji meslehata te ne. Ê ku mêjiyê wî azad e, Bere li min guhdar bike û heta sobe jî di amanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.